Ji seta Daristana Şîrîn çîroka Sihorika Tirsonek. Hebû tunebû ji Xwedê meztir kes tunebû. Roj kin bû, sal dirêj bû, erd paqij bû, asîman mij bû. Dem dema çîroka sihorikê bû. Sihorikek pir xweşik û tirsonek hebû. Hirça lepxwar keça wê revandibû. Sihorika delal û şîrîn pir bûbû xemgîn. Sihorika reben qûr qûr giriya. Paşê pir pir fikirî û got: Ez sihorikek şîrîn û tirsonek im, ez rebenek xemgîn û bizdonek im, ji hevalan alîkariyê dixwazim ji bo keça xwe ji hirçê xelas bikim. Sihorika tirsonek bi girî geriya û geriya li hevalekî pisîka kêmaqil dît û jê pirsî: Pisîka delal, pisîka delal, keça min xezal, keça min xezal. Revand hirça lepxwar, hirça lepxwar. Ji bo alîkariyê tu nabî heval? Pisîkê got: Miyaw, miyaw, çawa nabim heval? Pisîk û sihorik geriyan û geriyan leglega bêhêz dîtin û rawestiyan. Sihorikê pirsî zelal: Leglega delal, leglega delal, keça min xezal, keça min xezal. Revand hirça lepxwar, hirça lepxwar. Ji bo alîkariyê tu nabî heval? Leglegê got: Leg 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 ez çawa nabim heval? Hirç çû û çû ser çiyakî pir bilind. Leglegê zû û zû hevalên xwe hilgirt, firiya û firiya, ba li pişt xwe hişt, heya mala hirçê bêhn venegirt. Bûbû helkehelka leglegê, dema gihaştin ser çiyê, hevalên xwe danî erdê, danî erdê ku çi bibîne, hirç dike çêlikê daqurtîne. Pisîkê bê fikar xwe avêt ser wê, leperûşk avêt ser çavê hirçê, sihorikê gez kir lingên wê, leglegê jî hembêz kir keça wê. Leglegê bi lez rahişt her siya heya daristanê firiya û firiya. Hemî ajalan bihîstibûn, li dora wan kom bûbûn, sihorik û keça xwe hevdu hembêz kiribûn. Keça sihorikê got: Meta pisîkê te çiqas biaqilî kir, xwe avêt ser hirçê, çavê wê tarî kir. Deng hat ji ajalan ji dil, her bijî pisîka biaqil, her bijî biaqil. Xaltiya leglegê tu çiqas xurt bû, te me her sê anîn vir zû zû. Deng hat ji ajalan bi silav û rêz, her bijî leglega bihêz, her bijî bihêz. Dayika min te çawa şer kir, min ji lepê hirçê xelas kir. Deng hat ji ajalan, her kesî dît, her bijî sihorika egîd, her bijî egîd. Çepik xurt bûn, deng qut bûn, dema ev çîrok çêbûn, hûn di dergûşê de pitik bûn. Erê. Sê pirsên me hene, ez dixwazim her sê pirsa tu ji xwe bipirsî û tu cewab bidî. Evana çîroka te, ev ya jî bira mîkrofona te be. Awsa. Yek. Sihorik çima giriya? Çünkü hirça lepxwar qîza wî revandibû. Aferin. Kê kê alî du kê alîkariyê sixorikê kir? Pisîka kêmaqil û leglega bêhêz. Aferin. Sê. Pisîk leglegê legleg û sihorikê çawa keça sihorikê xilas kirin? Pisîk pisîk çavê pisîka kêmaqil çavê hirçê ew kir leperûşkê avêtê, sihorikê nigê wî gez kir, û leglegê jî bi pirçê xwe yê bi pirçê xwe yê nerm qîzayê hembêz kir. Aferin ji te re. Her bijî Nûşîn, her bijî Nûşîn.